Bi xweragiriya Kurdên resen yên Efrîna Rojavayê Kurdistanê, rû û rengê resen yê herêmê vedigere û careke din kincên xwe li xwe dike. Tevî ku Kurd li herêmê bûne kêm hejmar, lê malbatên mane ji nifşên kal û pîran, ciwan û zarokan, xort û keçan bi çi şêweyekî be hewl didin girêdana xwe bi axa xwe ve ji cîhanê re biçespînin û bibêjin ew xwediyê zeviyê ne. Keça bi navê Lîlav bi tembûra xwe û di ber dengê çûkan re bi dengê xwe yê zelal li ser siruşta Efrîna rengîn li gor xwe peyama xwe digihîne. Li aliyekî din di heman mijarê de, keçeke din bi navê Lava ku bi xwe şêwermend e, xwest nameya xwe di rêya vekirina wê ji pêşengehekê re pêşkêş bike. Ew jî bi tiliyên xwe yên zêrîn li navenda Encûmena Xwecihî yekemîn pêşengeh li ser asta herêmê piştî şer vekir û di rêya namayîşkirina tablûyên xwe û behremendî û hunera xwe ji cîhanê re tekez kir ku hîn jî Efrîn bi çalakî û huner û behremendiya xwe ve girêdayî ye. Lêxistina def û zirneyan li ser bêder û qadên gundan, di werzê buhara rengîn û di nav siruşta ku cil û bergên kesk li ber xwe kiriye û pêkanîna jiyana hevjîniyê her tim hezkirina gundiyan bi zeytûnên xwe ve dide xuyakirin. Li herêma Efrînê piştî hejdehê Adara sala 2018 an, ji wê rojê ve û ta roja weke îro, binpêkirin û kiryarên nemirovî derheqê welatiyan de berdewam in. Lê nimûneya lava û lîlav û girêdana dîlanan dibe stirî û kelemek di çavên çekdar û erebên ku li Efrînê hatine bicihkirin û nameyên xwe dişînin ku Efrîn her dixwaze kurdî û şên bimîne.